Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam di behsa tirsê de, tirsa ji Xuda. Em ê hineka bêjin. Dibê ji kurê Mesûd Xwedê jê razî bê, dibê Resûlê Xuda ji me re gotiya û ji xwe Resûlê Xuda jî Es-Sadiqu î rastgo ya, El-Mesdûq tesdîqa wî hatiye kirin. Qala dibêje Pêxember gotiye Inne ehedekum yek ji we çêbûna yekî ji we yucmi'u xelqo fî betnî ummîhî çêbûna wî di zikê diya wî de Arbeîne yewmen nutfeten 40 rojî tilopek av. Piştî 40 rojî re sima yekûnu eleqeten dibe eleqe yanî av û xwîn. Misle zalîk ew jî 40 rojî. Peyra piştî 40 rojî dibe qetek goşt. Ew jî bi 40 roj. Piştî wê re yurselul meleku melaîketek tê şiyandin bal va û feyunfexu fî ruha rih têxiyê de rih piftkiyê de. Û emrê wî melaîketî tê kirin bi çar kelîma. Bi nivîsandina rizqê wî, bi nivîsandina ecelê wî, bi nivîsandina emelê wî û gelo wî cehennemî ya yan wî cennetî ya. Yanî ji xwe berê jî Xwedê rizqê wî, ecelê wî, emelê wî, cennetiyê, cehennemiyê ji xwe Xwedê berê pê zanê. Lê êdî hingî di wê kêlîka ku dûrê diya xwe de ya weke ev tişt tê nûkirin. Fewellezî, ez sond dixwim wî Xwedayê ku la îlahe xeyro jî pê ve ti îlah nînin. Înne ehedekum yek ji wa dibê ku emelê ehlê cinetê bikê niha halê hazirî qenc bê û heta ma yekûnu beynehu we beyneha îlla zîra'un maye hindik di navbera wî û cenetê de maye bostek. Lê belê ev însan cehnemî bê feyesbîqu aleyhil kîtabu ew kîtêba ku cehnemî hatiya wê bide pêşiya wî feyamelu bi emelî ehlin narî û wê bi îrada xwe gunehekî bike wê emelê ehlê cehnemê bike û feyedxuluha wê kevê cehnemê de. Û dîsa we inne ehedekum leyamelu bi emelî ehlin narî Yek ji wan emelê ehlê êgir dike, halê hazir belkî gunehayî xirab a, tiştê guneha dike, heta ma yekûnu beynuhu we beyneha illa zîra'un, navbera wî û cehnemê de maye zîra'ek, maye bostek. Feyesbîqu aleyhil kîtabu îdî ew kitêba wî ya cennetî da pêşa wî, feyamelu bi emelî ehlil cennetî îdî emelê ehlê cennetê dike û dikeve cennetê de. Yanî ji vê hedîsê me çi fêm kir? Esil dawiyê ye. Yanî însanekî ku nihayî qenc jî bê miho nebe wela ev esih cennetî ye. Ha ku li ser vî emelê xwe yê qenc bimire, li ser vî îmanê û îslamê bimire ew cennetî ye. Lê heger dewam neke li ser vê îmana xwe, peyra herê li ser kufrê ew ê herê cehnemê. Û însanekî ku nihayî kafir jî bê emelê xirabiyê bike pîs bê, tu nikare bêjî esih ev însan cehnemî ye. Hat karê halo bêjê, heger ku li ser vê kufra xwe bimrê ew ê cehnemî bê. Lê heger li ser kufra xwe nemrê, di dawiya emrê xwe de tobe bike, poşiman bibe û bi riza xwe, bi îrada xwe îmanê tercîh bike li ser kufrê, ew hingî wê herê cennetê. Manaya vê çi ya? Yanî bila kes bi xwe nexapê. Yanî niha ez î qenc im, ez î baş im, ê naxwe ez î xilasbûyî me, ez î cennetî me bila wilo kes nebêjê. Îş dawî ya. Lê êdî ev jî heye di hedîseke din ê de Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje, yanî axlebê însana bê ji çi re hatiye xuliqkirin ji wû re ser dibe. Ji wilo re î sehl e. Di wir de xuya dike. Divê her kes hatiye kullun muyesserun lima xuliqa lehu. Hatiye muyesserkirin. Hesanîkirin ji tiştê ku jê re hatiye xuliqkirin. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje divê wê roja qiyametê cehenemê bêne wê dirê. Yu'te bi cehennem yewmeizin, di wê rojê de wê cehennemê bikişkişênin, ênin. Leha seb'ûne elfe zîmam, 70,000 zincîr hevsarê wê ku wê bikişkişênin. Û bi her hevsarekî wê re 70,000 melaîket hene wê dikişkişênin û tênin. Ê çilo cehennemê dikişkişênin, çawa zincîrê wê hene, çilo melaîket wê dikişêne em wê dê nizanin. Ew tiştekî zêdeyê xiyala me ya. Tesewura me ye ku em wê de tesewur bikin. Fêmû? Weke niha hafîza vê telefonê. Tê qertikî weke neynokek heye nelo. Belê. Lê bi hezara deng û fotoraf û vîdeo û kîtab û defter û ew ne tê de ne. Belê. Ê çilo tê de bi cih dibe? Ma weke refê dolabê kitêba ew ê ku li hundirû ne. Ma weke wan cih digire. Yanî gavan bê wela tê de ne ew dolab tê ber çav. Ê di wê dolabê de qey sed kîtab te bi cih kir. Ê di vir de bi hezarek kîtab û deng û vîdeo û fotoraf û şekil tê de hene. Ê çilo dikeve wê hafîzê de û tu dikeve berîka xwe de. Weke neynokekê ê tê de bi cih dibe. Tiştine hene heta ku çê nebe miho nebînê. Tesewura miho de aqilê miho de nayê ber çav. Beriya niha bi sed salî ku bigotana beriya niha bi sed salî hê zemanê ku ev bilgisayar û ev qertê telefon e û telefon çê nebûn. Ku bigotana wela qertikî weke neynokekê wê çê bê bi hezara deng û şekl û însan û kîtab wê kevine tê de. Min de bi aqilê me nediket. Ê vayê ê mayî dî ji bo ku bi aqilê me nediketî dî tiştekî vir e. Ava çê bû. Ha ku me bi çavê xwe nedîtbana me yê bawer nekiribana. Hay dî tiştê ku Rebul Alemîn jî tiştê ku Pêxember jî aleyhîselatu weselam dibêje welew halê hazir bi serê me nekevin jî piştî ku Xwedê û Pêxember gotiya lazim em bawer bikin. Ji Nu'manê kurê Beşîr Xwedê jê razî be ji her dua jî dibê min ji Resûlê Xweda bîst Digo, Inne ehwele ehlen nari ezaben, Siviktirê ehlê cehennemê ji cihet ezab va, yanî ê ku di cehennemê de ezabê wî herî sivik e roja qiyametê kî ya? Zilamekî wilo ye, wê piling agir were danî di bin va her du kortikê binê lingê wî de, temam, û ji ber germiya wana mîjiyê serê wî wê bifûrê. Ew li ba xwe dibê ji min zehmettir ezabê kesî nîne. Û bi rastî jî ezabê sivik ê wî ye. Yanî ezabê sivik sivik ê ji kafiran re di cehnemê de ev e, lê ew ê li ba xwe bêje wela ji min girantir kes ezabê wî nîne. Ka ku ezabê sivik ev bê. Du pilingê êgir bike binê lingê xwe de û a kortika de. Meze deqekê em nikarin destê xwe dêne ser soba agir. Awiha pê ve dikê çeqmaq pêxa saniyekê li ser bihêle em nikarin. De êdî were du pilingê êgirê cehenemê ne agirê dinyayê jî agirê cehenemê wê di binê lingê wî de bin û wê mîjiyê serê wî ji berê wê bikevê. Ji Semûreyê kurê Cundub Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem qala Minhum men ta'khuzuhu n-naru ila ka'beyhi Hinek ji wan ehlê cehnemê agir heta kaboka wî na. Yane ka'b Gwîzek. Heta vê gwîzeka wî. Wa minhum hinek ji wan jî agir ila rukbetê heta kaboka ye. Û hinek ji wan jî agir wî digirê ila hucezê heta qorka wî heta navê. Wa minhum men ta'khuzuhu n-naru ila terquwetihi a heta bazinê stûyê wî. Agir heta vê dirê wî zetim kiriye, di nava agir de ye. Lê îdî agirê dinyayê mot kujê ne wilo? Ê cehenemê nayêne mo bimirê ji xwe re jê xilas bibe. Niha yek bikeve nav agirê dinyayê de wê bişewtê deqeke wê eziyeta xwe kişênê Wê bi şewtê herê. Lê agirê cehenemê miho namirê. Her tim wilo sax a, Xwe Teala miho namirênê, sax di nav wî agirî de ye ku deqene eziyetê bibînê. Ji kurê Umer Xwedê ji wan razî be dibê Resûlê Xuda gotiye, Wê însan ji bo emrê Rebbê alemê wê rabine ser xwe. Yanî roja qiyametê wê însan ji tirba rabin. Ji Rebbê alemê re wê rabine ser xwe. Heta ku yek ji wa di xwêdana xwe de noq dibe heta nîvê guhê wî yanî xwêdana hineka di wê meydana heşrê de xwêdana hineka a dide nîvê guhê wî. Yanî her kes bi qasî gunhê xwe di nava xwêdanê dimêne. Xwêdan dê wa dira. Ji Enesê kurê Malik Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xuda Ştegalî ke wilo we'ze ke wilo li me kir, ştegaliyê wilo we'zê wilo hê min nebîstina. Wiha lo got, Got heke tiştê ku ez zanim hûn pê zanibin, hûn ê hindikî bikenin û hûn ê zehf bigirîn. Ji ber vê nake hevalê Resûlê Resûlê Xuda serê xwe tewandin Rûyê xwe girtin û dengê girî ji wa dihat. Yanî wa jî xwe negirt giriyan. Wa jî xwe li ber negirt. Di rîwayetekê de bi belaga Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem an ashabî şeyun geha Resûlê Xwedê yanî Resûlê Xwedê tiştek pê hesaha ji eshabiyê xwe. Ka xeta kewa dîtiye û îdî Resûlê Xwedê wa lev gihande hev û ji wan re ştexilî, we'z kir. Fexetebe, feqale got, Urizet aleyye l-cennetu wen-naru. Got, Xuda cennet jî û cehennem jî şanî min kirine. Felem ara kel-yewmî fil-xeyrî weş-şerrî. Min weke îro ne di xêrê de ne û şerê de min tiştek nedîtiye. Heger tiştê ku ez zanim we zanîbane hûn ê kêm kenin û hûn ê zehf bigirîn. Divê ji wê rojê girantir roj bi ser eshabiyê Resûlullah de nehatin. Yanî wê rojê Pêxember aleyhisselatu vesselam hengî waazeke wilo bi tirs ji wa re kir, yanî rojê ji wê girantir bi ser wa de nehatibûn. Êdî serê xwe tewandin û welehum xenînûn wilo dengê girî ew wextê ku zarok digirîn di ber xwe de dengê giriyê ji wa dihat. Ji Miqdad, Xwedê jê razî bê, dibê min ji Resûlê Xweda bihîst. Digo roj roja qiyametê wê nêzîk bibe bal mexlûqata ve. Yeqûlu tudne şemsu yewmel qiyameti minel xelqi hatta tekûne minhum kemiqdari mîlin. Bi qasî mîlekê nêzîkî wa ye. Îdî Suleymê Amir dibêje, Ez nizanim meqseda wî ji mîlê çi ye. Gelo mîl bi qasî mesa mîlê bi pîvana erdê ye yan ew mîlê ku ho darkê kil ku dikine çavê xwe de, ku kil pê li çavê xwe didin. Wana hase bi qasî mîlekî roj nêzîkî wa ye. Însan jî bi qasî miqdarê emelê xwe di nav xwêdanê de ne. Hinek ji wan heta kabokê, heta gwîzekê. Hinek ji wan heta kabokê di nav xwêdanê de ne û hinek ji wan jî heta heqwey, heqwey navika. Û hinek jî didê dev, xwêdan didê dev. Bas e ser. Tamam. Pêxember aleyhissalatu vesselam wilo îşaretî devê xwe kir ku xwêdana wan tê heta dev. Bas e ser. Bas e. Ew e ser. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn herî ji Allahê re min û Rebbê alemê.